Ji bernameya pêşbirka Dirbêsiyê careke din em li we vegeriyan bi xelekeke nû her wiha bi sê pirsên nû. Ji xwe pirsê me jî hazir in em ê derkevin nava kolanê bajarê Dirbêsiyê da ku em binerin kî bersiva şaş dide yan jî ya rast dide. Dema te xweş bi xanim. Dema te jî xweş bi ser çavê me ehlen û sehlen. Çawa yî rewşa te çi? Baş elhamdulillah baş sax bi baş rewş baş. Xwedê bike. Em destpêkê te nas bikin. Navê me Ebdulbaqî ye. Ez ji Ferhiya Mala Behlû me. Ser çava. Ji xwe pirsek me heye em ê pirsa xwe ji te bikin. Komkujiya Şengalê kengî bû? Komkujiya Şengalê Xwedê ew ne dûr e bes ez heqê zî pirs nizanim belkî çar sal bûye ev bê ser çar sala nêzîk. Bêtir? Wala ev di qeydê 18 de bû di çi de bû îhtîmalat hebin ki îhtîmalat hebin. Xereta dixwaze ji xwe mêşter bêjin. Em bêjin dê çarê tebaxa 2014 yan sisiyê tebaxa 2014 yan dehê tebaxa 2016. Em qet 16 de bû. Ne di 16 de yê. Biborîn xalo, ji xwe şaş bû. Saeta te xweş be. Ser çavê min bira min sax be. Dema te xweş bi yadê. Te jî xweş be ser çavan hatî ehlen û sehlen. Çawa yî rewşa te çilo ye? Walla tu sax be elhemdulillah baş. Xwedê bike em te nas bikin. Fatma. Ser çava yadê. Yadê ji xwe pirsek me heye. Pirsa me dibêje bajarê Îdir li ku derê dikeve? Bajarê çi? Îdir li ku de dikeve? Em xerata bidin te li başûrê Kurdistanê ye yan rojhilat yan li bakur e? Rojhilat. E bakur. Rojhilat ya bakur? Bakur. Ez me qey li wir. Tekîd dike? Ji xwe em ji te re dibêjin pîroz be, tu bi me re bi ser ket. Carek din pîroz be, saet xweş. Xwedê ji we razî be, saeta we xweş be. Dema te xweş bi xalo. Ha te jî xweş be, tu gelek xweşiyê bivînî, tu xêrê xweşiyê dibe. Sax bi Rebbî, tu çawa yî? Wey tu sax bi Rebbî, Xwedê te bistrîne. Sax be, em destpêkê te nas bikin. Ez Mehmûdê Heysal im ji Tlêlûnê me. Ser çava xalo. Xalo ji xwe pirsek me heye. Pirsa me dibêje strana bi xeml û rewş e ya kê ye? Strana bi xeml û rewş e, welleh şixulê strana ez nizam mama. Tu nas nake? Sehl ha? Ez mirgekê dabêj belkî. Hepkî sibik bik. Yanî xuya ye strana bi xeml û rewş e ya kê ye? A Şivan heye, a Seîd Gabarî heye, a. Nas nake. Ji te re bêjim. Bêjim ez çi. Ma nab xalo. Na wala nab. Xalê xwe îxtiyar e kelam. Evê îxtiyar me nexecilîn. Na wala nab. Nas nake a kê ye? Serê ziman. Serê ziman. Sehla ha. Nas nake. Biborîn xalo em nikarin bêjin cewabê. Bêj û tişkî nebî. Nabe. Çima nabe ma wala dibe xwedê wexta dibe dibe. Nabe. Saet xweş bi xalo. Çavê min. Ehlen. Zûrê efû bike. Çawa ye? Sax be. Em destpêkê te nas bikin. Destpêkê ez Elaedîn im ji Dirbêsiyê im ji vir im. Ser çava xalo. Xalo pirsa me dibêje bajarê Îdir li kû de dikeve? Bajarê kû? Îdir. Li kû de dikeve? Wala hela min vê nebihîştiye nizanim. Nas nake? Na. Saet xweş. Na xweştir. Dema te xweş bi xalo. Serçavar hatine ehlen we sehlen. Em bi xêr hatina we jî dikin serçavê min hatine ehlen we sehlen. Gelek spas ji bona te. Em destpêkê te nas bikin. Navê min Ekrem Yûnis e. Ez ji bajarê Dirbêsiyê me. Serçava. Serçava xalo ji xwe niha jî tu li mehela xwe yê. Karê te çilo ye? Bi xwedê kar normal e. Yanî baş e. Ne yanî normal e diqede. Xwedê qewetê bide te. Ji xwe pirsek me heye xalo, em ê pirsa xwe ji te bikin. Komkujiya Şengalê kengî bû? Bi rastî komkujiya Şengalê komkujiyek pir giran bû li ser gelê Kurd û li ser civaka Kurdî û li ser civaka Êzîdî bi rastî. Sisiyê meha 80 ev komkujî çêbû. Bi rastî tadak pir mezin li civaka navnetewî û a Kurdî bi zat civaka me û Êzîdiyê me bi rastî pir êşiyan û ez wê komkujiyê şermezar dikim û bi rastî ew kesê pê rabûn kesinî destqirêj bûn, gemar bûn. Û em wan şermezar dikin û em wê bi yanî em bi bi dil bi dil êş wek îro em wê bi bîr tînin. Ji xwe xalo bersiva te rast bû. Ji bona te jî em dibêjin pîroz be. Ji xwe ew di sisiyê meha 80 de ev komkujî jî pêk hat. Pîroz be ji bona te. Nayê ji ber kirin. Nayê ji ber kirin. Pîroz be ji bona te. Sax be sax be Xwedê we bistirîne. Sax be. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê derehanê jî gera me li bajarê Dirbêsiyê bi dawî bû. Niha jî em ê pirsê xwe li kêlek wê jî bersivê ji we re diyar bikin. Ji xwe pirsa me yekemîn digot komkujiya Şengalê kengî bû. Ji xwe ew di sisiyê tebaxa 2014 de ev komkujî pêk hat. Him jî em bêjin yê ew yek ji fermanên herî girang bû ji bona gelê Êzîdî. Pirsa min î duyemîn jî digot, Strana bi xeml û rewşe ya kê ye? Ji xwe ew stran ya hunermend Aram Tîkran e. Gê Aram Tîkran ew ji xwe stranbêjekî kurd e yê bi eslê xwe ermenî ye. Aram Tîkran li Qamişlo ji dayik bûye. Ew yek ji navdarên hem wiha em bêjin stranbêjên kurd bû. Ew gelek stran li ser evîn, welat û zimanê kurdî jî gotiye û yek ji stranê wî nî herî navdar jî ya bi xeml û rewş e. Pirsa min î sêyemîn jî digot bajarê Îdir li kwî derê dikeve? Ji xwe bajarê Îdir ew li bakurê Kurdistanê dikeve. Guhdar û şopînerê me ev bûn pirsê me li kêlek wê jî bersiv ji xwe me ji we re diyar kir. Li vê dirahanê jî em ji we re dibêjin xatirê we.